Belê temaşevanên hêja niha temamê dinyayê bi vîrusa korona re mijûl e lê berî wê hinek vîrusên din hatine em ê behsa wan bikin. Vîrusa Ebola hebû eger were bîra we li Sûdan li Kongoya Demokrat di sala 1976 an de derket li ku derê belav bû li Gînya, li Lîberya, li Nîjerya, li Amerîka, Senegal û Malî di navbera salên 2014 û 2016 de Bû sedema mirina 11,000 kesan Ebola, rêjeya mirinê ji ber wê vayrusê 50% bû. 50% yê wan kesên ku tûşî wê vayrusê bûn jiyana xwe ji dest dan. Îcar duwemîn vayrusa Marburg bû, em ê behsa wê bikin. Destpêkê em em bizanin ka ew kesê tûş dibûn nîşanên wê çawa li ser wan derdiketin. Ser êş hebû, serê wan diêşiya, her westiyayî bûn, zikçûn hebû, masûlkeyên wan diêşiyan. Cara yekemîn li Marburg li Almanyayê derket ev vayrûs jî di sala 1967 an de li kîjan welatan belav bû? Li Angola, Uganda, li Kenya. Welatên Yekîtiya Sovyetê ku wê demê jî hebûn Amerîka û her wiha rêjeya mirinê ji ber wê vayrûsê 90% bû. Kesê ku pê diketin ji notên wan canê xwe ji dest didin. Vayrusa sêyemîn vayrusa bi navê Hanta bû. Ew li New Mexico û Arizonayê derket di sala 1993 de. Nîşanên wê çi bûn? Ta mirovan ta digirt, dikuxiyan, tengenefesî bi wan re çêdibû, nefesa wan teng dibû. Bi giştî 600 kes bi wê vayrusê ketin, rêjeya mirina ji ber wê vayrusê 38% bû, 38% kesên ku pê ketin canê xwe ji dest dan. Çaremîn vayrus kîjan bû? Vayrusa ku jê re digotin kulbûna mejî ya Japonyayê. 68,000 kes li 24 welatên dinyayê bi wê vayrusê ketin. Nîşanên wê jî serêşî bûn, felc bû, xelk felc dibûn, bêhiş dibûn. Rêjeya mirina ji ber wê vayrusê 30% bû. Pêncemîn vayrusa metirsîdar li dinyayê vayrusa Lassa bû. Sala 1969 li Nîjeryayê derket. Xelk çawa pê dihesiyan hest pê dikirin ku bi wê vayrusê ketine. Lozatên wan kul dibûn, verişandin hebû, zikçûn hebû, sîng, zik û masûlkeyên wan jî diêşiyan. Li Benîn, li Gana, li welatên weke Benîn, Gana, Genya, li Lîberya, li Malî û li Sierra Leone derket, belav bû. Salane 100 kes heta 300,000 kes pê diketin. Rêjeya mirina ji ber wê vayrusê jî li hinek deveran 15% bû, li hinek deveran 50% bû. Yanî di navbera 15% û 50% de xelkê ku bi wê vayrusê ketibûn jiyana xwe ji dest didan. Şeşemîn vayrusa metirsîdar li dinyayê jê re digotin vayrusa nexweşiya sek. Li 150 welatan ew yek hate dîtin dema ku mirov ji aliyê segekî ve dihate gezkirin, ango segekî mirovek gez dikir, bi wê vayrusê diket, ji seg derbasî mirov dibû û belav dibû, hejmareke zêde ya xelkê jî bi wê vayrusê ketin. Ev hejmara wan vayrusan bû ku berî korona derketibûn û metirsîdar bûn, bûn sedema mirina xelkê. Niha jî korona herî dawî derketiye vayrusa korona berê hebûye lê şêwazê niha şêwazekî guhertiye, xwe guhertiye vê vayrusê û heta niha tu derman jê re nehatiye dîtin ku yekser vaksînek çareser bike. 305 kesan heta niha canê xwe ji ber vê vayrusê ji dest dane. Gelek kes di bin çavdêriyê de ne û têne çareserkirin lê ne şert e hemû kesê ku tûşî vê vayrusê bibin canê xwe ji dest bidin. Gelek kes jî ji vê vayrusê paqij bûne û hatine çareserkirin.